Zingilê dêra kevnar ya xiristiyanan li gundê Şelûmiyê li bakurî bajarê Tirbespiyê li ber bayê maye û êdî nema bi fermî lê dide. Ev dêra ku berî çendên salan bi sedan kes rêwresmên xwe yên olî lê pêk tanîn, niha bûye ji dîrokê û gund bi xwe jî ji destpêka şerê li Sûriyeyê ve rastî koçberiyek dijwar hatiye. Yanî zû ve berî 25 sih salî elem gelkî tê de hebûn. Bes yanî geleke çûne Terbespiyê, çûne Qamişlo, hineke ji wanakê çûne derve. Û yanî em Siryanî û Kurd em nav hev de ji roja roj yanî dibê çawa yanî em malekî ne. Ev gundê ku niha tê de bi dehan malên xirabe li ber çavan têne xuyakirin, xwediyê zengîniyek mezin bû ji gelek pêkhateyên civakî û kesên ku îro lê mane hê jî bi biratiyek xurt bi hev re dijîn. Mînaka wê hevaltiya ji zaroktiyê ve ya Hacî Ebas e ê ku ji pêkhateya Kurdên Misilman e û Şemûn Gewriyê yê ku ji pêkhateya Siryanên Xiristiyan e. Ji xwe em û Siryan e û Êzîdî berê li vê derê hebûn. Bes gund vala bûn, sal bi sal vala bûn yanî ji bilî çûn û hatina ezaya wan e kê di nav me de kirîvantî bi xwe di niqeba me û Siryana de heye di gund de ji zû de û tiştê dî weke malbata me em ê bêjin em Kurd in Misilman in li vê derê. Destê wanekê tê de hebû di avakirina dêrê Siryana li vê derê yanî her sê dêrê talî ku hatine avakirin. Kesên ku niha li gund mane jiyana xwe bi aramî li ser çandinî û xwedîkirina sewalan dijîn û xiristiyanên gund jî dêreyeke xwe ya nû ava dikin bi hêviya ku dîse jiyaneke bi coş li gund vegerînin û hebûna xwe li ser vê xakê winda nekin. Em ber erdê xwe mane û pezê xwe û va me dêreke nû ava dikên û ji bo heyateke vî gundî vegerê û vegerê weke berê û xweştêr. Gundên devera Cerihê û Sinceqê li bakurî bajarê Tirbespiyê yên ku bi netew û olên xwe zengîn in, di metirsiya valebûnê de jiyan dikirin. Lê dîsa jî kesên ku bi mal û milkên xwe ve girêdayî ne, ev zengînî û pêkvejiyaniya di navbera wan de parastine û ev yek jî hêviyeke xwert çêdike ku ew metirsî rabe û koçberî kêm bibe û kesên koçber jî ji gundên xwe qut nebin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Tirbespiyê.